Hevala Zeynep dayikek ciwan e, zarokê wê hûr in. Em niha ji mêvanê wê ne. Merheba ji te re. Merheba, hûn jî bi xêr hatin. Roja te bi xêr, sax bî, spas. Çer dike dirima we rind e? Sax bî, elhemdulillah. Hûn çawa ne, hûn jî baş in? Baş e, Xwedê ji te razî be. Hevala Zeynep, em niha hatin, te ji me re nan lê xist, te li hewşê te sêl da ser û bi Xwedê gelekî gelekî xweş bû. Yanî em niha li malê jî çê dikin, em davên firnê û ser sêlê elektrîkê qet we tehma wan nexweş e. Tehma xwarina ser agir cuda ye. Yanî xweşîtiya ku wê wa taybet heye. Em dixwazin ka tu çawa çê dikê, tu vêya yanî vêya çîkê wê çi ye? Dibêj dibêjin pof nuqtasî. Yanî vêya çima we xweş e bi ekilbûna nê te xwarina te? Afiyeta canê we be. Sax bin. Ew arvanê malê ê genim e. Berak ê genim diye daha tehmayê xweş. Ew ê arvanê hazir e. Êviya jî gund her tişkî wî xweş e. Ê malê wela ewirkî ne. Te te çi xistibû nav nanê xwe? Min penêr xistûye, baxdanos, qewirme, qewirma heywana. Bela wê ew daha xweş e. Tehmayê xweş bû. Tehmayê xweş a teze ye. Goştê teze dikin qewirme, bela wê tehmayê xweş e. Niha hevala Zeyneb em dixwazin ji te jî bipirsin rojê te çawa derbas dibe, jiyana te çawa derbas dibe li gund? Willa rojê me çer der, em serê sê saet pênca de radibin. Em nimêj dikin, em nimiya xwe dikin şûnda. Xwedê qebûl bike înşallah. Xwedê ji te razî be. Em hinkî dikevin nav cem divê ya Rebî em ner kar nekin, em diwestin, em bertirin. Em der nav heywana, em êmê heywanê xwe çêdikin didê manga xwe didoşi, şîrê xwe heyvan dikin. Em dew dikin, em toraqê çêdikin. Ê ji te re bên. Ew herkî ne. Em. Hûn dew bi meşkê dikilên. Te di berê meşk hebû? Berê meşk hebû tê bîra min diya min çêdikir. Berê dixist post dikiya. Anka na em bi ceyranê dikiyê. Ji di wê yekî a meşkê diha xweş e. Di wê a ceyranê ne xweş e. Wele werey. Hema her tişt mesela ê xwezayî xweş e. Mesela wek ana nanê ser agir. Me xwe te dî çiqas bi ekil bû. Tiştê berê diha bi tehm bû. Mesela rûnê malê digot ê meşka destayê digot hat bi tehm xweş e. Zilamê min dê mesela dê ê tiştê berê diha xweş e. Werkîna ana her tiştê qolayî bî berê zor bû. Eyn tê bîra me em diçûn paliyê me palî dikir patos hebû berê me bêjin di ber re top dikir me dikir torba. Berê zehmet bû ana ber berê de ana diha xweş her tişt xweş ama berê canê me ra nedêşe her kî merî dikev rehetiyê me ra diha rehesiz dibe canê me ra dêşe. Ama car dijî hûn kar dikin mesela li vir hûn. Wele kar heye. Ne tu dibê mesela em piştî ilmê jî em dikevin nav nivîna dibê xwezî em piçkî dereng rabana. Ma car dijî yanî zehmet e karê gunda zehmet e kar yanî. Em geda serê sibê dişin oqilê em temîz dikin derin bi rê de gidin çemûr çekê wan dişon. Ji te re bêm de heywan de baxçeyê de derin derve dişixulin. Karê gunda tu bê çiqa tune jî car heye. Rehetiya wî tune, temîzî tune. Tu tu xwe temîz digire tu çiqa here nav heywana wer dîsa çekê te pîs dibe. Temîziya gund tune. Wele. Hevala Zeynep hûn debara xwe bi çi dikin li gund? Heywan. Em heywana xwe dî dikin. Wekî ji pişt piştî heywana hûn karekî din nakin. Wele gundiyê me na dikin. Mesela çola tişta dajoyê me erdê me nê werê dibê em çola bişor peyê me rehesiz e. Nikanin çola em bikin. Em jî bo re yardim dikin. Karê çolê nikare bike. Nikanin ê çolê bikin. Em dikin em bi cîranê xwe re derin. Mesela em alî wa dikin. Em alî hev du dikin. Em têra xwe ber derê xwe dajon. Em firingiya îsot balcana ber derê xwe dikin. Em çolên ewk najon. Wela werkîna. Mesela ana li gund her tişt xwezayî ye. Mesela tu dibê ez bamiya datînim û îsota datînim, ez bacan û firingiya datînim. Sebzê we mesela ê xwezayî ye. Qatixê te jî mesela tu dibê ez didoşim ê mangê ye didoşim. Yanî tişkî pir xweş e. Ê me re xweş e mesela ê me qatixê me tu navê gedê me yê kirînê naxwe mesela mastê însanê wekî din naxwe. Çimkî elmî wî ew taze yê ew ê em teze çê dikin em rûnê teze toraq ê me re başqe yê ê me re de. Mesela genim jî ana te got arvan te got ê hevîrê daha xweş e. Genim e. Mesela ê genim tehma wî heye berketa wî heye. Tu torbekî vedikê kirînê tu miser ki qediya. Ê genim war nine daha berketlî yê ta xweş e. Û ji te re bêm. Tiştê gunda daha xweş. Hîn wek berê aş hene mesela te berê dibirin genim dihêran li aş dihêran tanî hene ne? Aş heye. Ew tên dibin ya hûn dibin? Wele ew dibin em jî bin du aşê gundiyê me ne yek nêzîkî gundê me yek jî ê gundiyê me yî. Ew tên dibin tên dibin dihêrin û tînin. Êdî mesela gundî pir genima nahêra. Genim berê dê ê nana hebû ana giştikê miqarneliq çê dike. Genimî wî sert e. Wî genimî difiroş xwe giş genelika torba tîn. Pirrê gundiyê me jî çola ewk dike tişmişta dajo nika nan lê. Havînê to kesik nan lê naxe gid kirrin. Ema tu lê dixi? Ez lê dixim wele. Ez dewam lî lê dixim. Mesela tu dibê dayê kes genimê nifqe najo giş bûyê meqarna li. Mesela tiştê xwezayî hêdî hêdî diqede. E diqede. Hêdî yanî vê çandê ji nav miletê me derdikeve radibe hêdî hêdî. Diqede. Tiştê berê êdî tiştik nemayî gid qede. Giş heyata gund bîle de giş bî, bî bajar. Berê xaniyê gunda hebû, hundir da nan çêdikir, nan lê dixistin. Anka giştik giş bî minê bajêr. Mesela berê xaniyê ax bû, ser gund dor dikirin. Ey we jî hebû ne? Ê me jî hebû. Anka jî ê me ax e, ema em laylon dikin, em kesik nikan pêda bikeve. Gund dor nakin ser wî. Em wer nakin. Ê gir rabû. Tiştê berê tiştik tune. Mesela sergîn berê pir dikutan çê dikirin. Ana tew milet kesik çê nake. Di wê naşewitîn ê zinga şewitîn. Tu jî niha sergîna min dî tu dişewitînî. Hûn çawa çê dikin sergînê xwe? Em dixin torba da tîne erdê. Em carkî diqelivînin û havînê eş dibin em din ser hev. Êdî kes çê nake em dixin torba. Hema tevî torba di ser hev. Tevî torba di ser hev. Û em pêş xwe re şîvê dikin, dixin sowê. Rind e. Pê nan lê dixin. Pê nan lê dixin. Hevala Zeyneb mesela berê te dî sergo dirêj dikirin ji ber heya vir. Paşê diketinê dikirin tar. Ê niha niha çê nakin. Na wer çê nakin. Niha mesela kê têra xwe çi çê kir çi nekir kepçe tê giştikî du davê çola. Em sal bi sal na baxçeyê me wira tije dibe em ba kepçeyê dike qamyon tê giştikî du davê. Em mek nakin. Berê heywan tune û gi pez bû. Mesela anka giştik dewar e. Pez bû sergîn pir tune wana gi dewar pir e. Ê pez sergînê wê çûn ku mesela? Kerme bû. Kerme bûn. Binê we pa nedikirin. Çawa çêdikirin kerme? Binê we pa nedikirin nedikirin giştik didewisî giş dibirî. Erê. Dibirî dikir kerme. Anka jî mesela gundiyê me tew kes sergîna genellikê wan naşewitîne. Xaniyên wan diqat in nikanin bi tozayê birjîn ew bikin ê zinga dişewitîne. Êzing komir. Êzing mesele daristan tune E darê me hene, mize darê me vayê. Wana ê zêde dibirrin. E ê zêde dibirrin, ê di dikirrin, ê ku hene zatî heyî, ê tune ji xwe dikirrin. Ew nake sergîna pir çê nake. Mesele berê digo ji bo sergîna çêkin, ji bo ku deşt bûanî dar tune bûn, êzing tune bûn. Ji bo ku sergîna çêkin ji gundkê çûn gundkê di, mesela ê malmezin ava çûn sergoyê wan dibirîn hingî pir bûn mesela çê dike sergoyê wan pir bûn çû alî wan sergo dibirîn. We te giya wira te dît? Giya wira em ne çûn em çû alî cîranê xwe mesela mala giya min bû em çûçik bûn me çû wara yardim dikir. Ez jî nû hatim mala me berê li vir nebû em çûn memleketê Elazixê. Em ji wê em hatin vê de gedê min hûr bû hatin alî min jî dikir. Wan jî Xwedê ji wan razî û ji te jî razî be. Tat bi min re yardim dikirin. Me tev çê dikir. Tu dibê em çûn Elazixê û çûn Elazixê ji bo çi? Ji bo kar? Bo kar. We çi kir li wira çi dikir? Me heywan xwedî dikir. Me heywan xwedî dikir. Me dîsa me qatix difirot. Mesela wek çiftligê ne? Emîna çiftligê. Me baxçe dadanî, me sebze difirot. Mesela we ji bi nêvîkarî dikir ê xelkê ya we çû ji xwe re dikir? Wele em nû zewicîn te dî em ciyê bûn em çûn bi ê xelkê. Mê xelkê dikir. Mê xelkê. Em çû sê sala li wir bû, em hatin ser erd û avê xwe me got derê xelkê ji me re rana war. Wî tim meraqa wî li vê dera û min got ez vê meraqê pê re neyêlim. Got em her gundê xwe em hatin gundê xwe. Me ji xwe xanî çêkir, baxçe. Wala werkî ne. Ema halê gundê me re baş e ne? Halê gundê me re cuda ye. Mesela tu aneka tu li ser axa xwe yê em bêjin dora te Giyayê te û tiştê te û baxçeyê te û merivê te li derdorê te ne. Yan tişkî xweş e. Mesela taziyek dibe gi aqrebayê hev em derin tên. Me re di nav xelkiyê de we mîna tenê we keskî me re tune. Çiqa xel xel baş e xel ser û çavê me yî. Çiqa baş be halê aqreba me re baş xeyr. Nav merivê xwe. Mala bavê me re nêzîkî me re ye. Wela werkî ne. Zeynep tu ji ku hat vî gundî? Ez jî nêzîkî vî gundî me. Jiyadê Şadî. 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 Mala bavê te ji wir e? Mala bavê min ji wir e. Tu bû bûka di vir? Mervatiya we heyî bi hev re? Na wele tişkî me tune. Me nas nedikir qeder. Ê baş e hevala Zeynep. Gelek spasiya te dikim. Te me kir mêvanê mala xwe, te ji me re nan lê xist, te ji me re xwarin hazir kir. Destê te sax be. Hûn derdan nebînin înşallah.